تەڤیرê giriya PD ji vegera derbederên Efrînê li ser bajar û gundên xwe lê pêla vegera derbederên Efrînê berdewam e û tenha bi sedan malbat vegeriyane. Li gorî jêderan ku ji cejinê ve û tanha bêhtir ji 200 malbatî ji kampên Şehbayê vegeriyane li ser mal û milkên xwe ku berî 3 rojan jî 13 malbatên Kurd bi peya vegeriyane li ser bajar û gundên xwe. Lê di roja 5 mehê de 3 malbatên Kurd yên herêma Efrînê ji kampên Şehbayê bi qaçaxî vegeriyan û di rêya vegerê de çekdarên rejîma Sûriye ew girtin û radestî PD kirin. Li gorî jêderên Rêbaz News ku ew 3 malbat ji alî firqeya çaran ya rejîma Sûrî ve hatine girtin, di dema hewla vegerê ji bo Efrînê biriyên qaçax re û li nêzîkê gundê Qetmayê gundewarê Helebê hatin girtin. Li gorî heman jêderan, koçekdarên firqeya çaran ew 3 malbat radestî PD kirin. Li gorî jêderan ku di heştê vê mehê de jî hejmarek ji malbatên Kurd ji kampên Şehbayê vegeriyana gundên xwe her wiha 35 pas bi şev derbasî bajarê Efrînê bûn ku 35 malbat ji wan li gundê Kîmar dorpêçkirî bûn. Çalakvanê sivîl Salah Zêbar di çarçoveya bejarbûna wî di bultena Arkê de ragihand ku di 24 demijmêrên borî de 3 malbat vegeriyane li ser mal û milkên xwe. Piştî êrişa Tirkiye li ser bajarê Efrînê bi dehê hezaran ji xelkên Efrînê derbiderî kampên Şehbayê bûn û ji wê demê ve û tanha di jiyaneke pir xirab de dijîn ku wekû hemû deverên dibin kontrola PD de proseya rivandina zarokan bo leşkeriya neçar berdewam e her wiha ew derbider ji alî PD ve hatina dorpêçkirin û herdem PD rêgirî û astangiyan ji wan re durust dike da ku nevegerin li ser mal û milkên xwe. Lê tevî vêyekê derbiderên Efrînê dîwarê tirsê şikandine û biryara vegerê li ser mal û milkên xwe dane.